Bi rûxandina rejîma Be'es li Sûriyê, hêviyên hemû Sûriyan ji bo guhertina demografî geş bûn, ku dawî li sîstemkarî, paşverûtî û desthilatdariya yekpartî, yekmezheb û yeknetew bîne. Lê belê desthilata nû li Şamê, bi serokatiya Heyet Tehrîr Şam heta niha tu helwesteke rasteqîn nîşan nedaye ku hêviyên Sûriyan pêk bîne. Danezaneke destûrî derxist ku li gorî pir derdoran ew berdewama destûrên rejîma Be'esê ne ya bi salan desthilatdariya otorîter bi cih kiribû. Destûra dawî ya Sûriyê di 27 Sibata 2012 de hat derxistin. Ew destûra pêncemîn a Sûriyê bû lê piştî rûxandina rejîma Be'esê di 27 Çileya 2025 de bi karanîna wê bi fermî hat rawestandin. Danezana destûrî ya nû di çend bendên xwe de weke naveroka destûra 2012 e. Ev naverok her wiha hêzê dide desthilatdariyan ku eger pêkhateyek bixwaze zimanê xwe li saziyê giştî û saziyên perwerdeyê bi kar bîne, biçewisîne. Ji xwe Sûriyan salên dirêj di bin desthilatdariya Be'esê de ev derd kişandiye, nehiştin bi zimanê xwe biaxivin. Danezana destûrî ya nû desthilatên berfireh dide serokkomar. Ev jî tê wateya ku desthilata serok bi demê re wê mezin bibe, dibe pêvajoya derbasbûnê her û her dirêj bike. Tevî ku rejîma Be'es demokrasî nas nekir, lê destûrên Be'esê bi kêmanî, bi awayekî fermî, bendên ku tê de diyar dikin ku Sûriye dewleteke demokratîk e di destûrê de hebû. Di nava danezana destûrî ya nû de bi tevahî peyva demokrasiyê tune ye. Danezana destûrî her wiha desthilatê dide serokkomar ku endamên hikûmetê, endamên Meclisa Ewlekariya Niştîmanî û dadwerên Dadgeha Destûrî ya Bilind destnîşan bike. Dema ku mirov naveroka danezana destûrî vekolîn bike, diyar dibe ku serokê pêvajoya derbasbûnê dikare rasterast bandorê li desthilata zagonsaziyê bike. Eger em danezana destûrî ya nû bidin ber destûra rejîma Be'es ya sala 2012, diyar dibe ku tu guhertineke erînî pêk naniye. Bi vî rengî nîşan dide ku Sûriye ber bi rejîmek ji ya Be'esê zêdetir despotek ve diçe.